Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be, ez Hayistan Mistefa bi we re me di koşeya aşê zane û nezana de. Li ber gera aşê zane û nezana û çerxa demê gelek bûyer dibin ji bo teşiya demê tevna xwe li dar xe û ew dibin çîrok ji bo tevaya nifşên tên sûdê jê wergirin. Ku carekê hebû yekî dewlemend xwedî milk û mal, xan û dan bû. Ev dewlemendaya kurekî wî bi tenê hebû, navî wî Temo bû. Kurê xwe bi mezinayî û bi delalî mezin kir û xwedî kir. Kurê wî bi hevala bi girêdayî bû, bi jiyanê bi girêdayî bû, heval dora xwe civandibûn û pir kiribûn, tim li mala wî bûn û li ba wî bûn. Lê bavê dixwest jê re bide xuyanekirin ku ne her kesê li dora wî pişt pêv tê girêdan û xwest wek ezmûnekê çêke, wek tecrîbekê, îmtîhanekê ji hevalî re çêke, da yekî zane û yekî camêr ji nav wan hilbijêre, bibe pişt ji kurî wî re. Ku kurê min sibe tê van hevalê xwe teva li malê ji min re bicivîne, ez dixwazim tiştekî ji te re bêjim û ji wan re bêjim. Ku bela biya bû. Bû sibe temo hevalê xwe tev dicivandin li mala xwe û bavê wî jî rahişt kîsek xwê û çû odeyekê û berê ji temo xwestibû ku tê hevalê xwe yek bi du yekî tê wan derbasî ba bike. Temo hevalê xwe yî pêşî derbasî cem bavê xwe kir, silav li bavî kir, bavî jê re got, Tu dixwazî bimîni hevalê kurê min î nêzîk ku tim tu pê re bi, got belê apo. Got nexwe şertekî min heye, ez dixwazim tu vî kîsê xwe yê tevî bixwe. Ê rabû hevalî ma him ma ecêb mayî, ma matmayî û him jî Aciz bû, ma gelo kes kar vî kîsê xwe yê bixwe, ev çi ji min dixwaze? Lê ma ma hêdîka reheşt xwe û ji odê derket. Ê di dua bi vî hawî derbas bû, dîsa silav kir û bavî ev tişt jê xwest û dîsa ew jî wek ê pêşî ma ecêb mayî û tiştik fêm nekir û him jî aciz bû him nizanîbû bê ev bavaya dixwaze bigihê çi, reheşt xwe û ew jî ji odê derket. Ê siya ê çara yek bi du yekî hat û derbas bûn û wilo derketin heta temo hevalê xwe yî dawî derbas kir. Silav li bavî kir û bavî dîsa jêr got, Kurê min, wek min ji hevalê te xwestî ez ê wilo ji te jî bixwazim. Tu bixwaze bimîne hevalê kurê min î nêzîk tê vî kîsê xwe yê tevî bixwe ev şertê min e. Rabû hêdîka vî hevalî destê xwe nav kîsê xwe da kir û çend lib rahiştinê û danî ser zimanê xwe. Bavê Temo jê re got, Min ji te xwestî tu kîsêk xwê tevî bixwe, ne çend liba. Ê got Amo, ê got tehma çend liba ne di ser zimanî, tehma kîsê xwê tevî na di zimanî wî. Rabû bav kêfxweş bû bi zanebûna vî kurî û nas kir wê ev ê got vê gotinê dibêje helbet wê dilsoz bijî, wê xwedî nan û xwê bi, wê karibe bibe pişt ji kurê wî re. Bû sibe ji Temor got. Got kurê min ez ê sibe bazirganîkê ji te re hazir bikim ji tiştê giranbiha, ticaretekê, bazirganîkê û tu vî kurî hûn ê berê xwe bidin bajarekî ji van bajara da tu fêrî jiyanê bibi û tu xwe bispêri nefsa xwe wê evaya jî hevalê te bi. Rabû Temo got bela biyabo. Rahiştin xwe û çûn Bi van riya ketin, berê xwe dan van bajara. Rokê ji van roja li wan bû şev, serê xwe danîn, westiyan serê xwe danîn û razan. Raserî komek çeteyê keleşê bi çin raserî wan hatin, mixabin tişta heyî bi wan re birin, wan tena cilê rihê wan hiştin. Temo gelekî xemgîn bû û ji hevalê xwe re got, Roja nexweş, destpêkê di nexweş e, de heydê em berê xwe bidin malê, va me şensê xwe nas kir. Lê hevalî lê vegeran Ku bi Xwedê em ê ne ji cara ewil de û ji zehmetiya ewil de em ê bişkên û hêviya me qut bibe. Bi Xwedê em gumana bavê te xera nakin. Hema ev ne dawiya dinyayê. Em venagerin û em ê dîsa ji riya xwe berdewam bikin. Ka bê Xwedê Teala wê çi bike qismeta me. Meşiyan gihan bajarekî mezin, paşakî bi navûdeng lê bû. Ev paşaya keçek wî delalî bi tenê hebû gelekî li ber dilê bavê xwe. Hêjayî bû. Lê ev keçik ketibû zehmetîkê di, ketibû astengîkê di, piştî ku cawê emrê Xwedê kiribû ew gelekî bi ca xwe girêdayî bû, ev keçikaya xew lê herimî bû û zimanê yê şikestibû. Paşê di nav alemê di bela kiribû kesên karibi bihêli keça min dîsa biştexile û dîsa veger wek berê bi soz ez ê keça xwe bidêmê û ez mirim jî wê bibe wêrsê malê min. Rabû deng giya temo hevalî wî. Rabû hevalî jêr got, got çira ya te yê em jî têkevin vê tecrîbê, vê îmtîhanê. Temo jêr got ma lawo tu dîn i, ma em dextor in, em hekîmê Luqman in. Em ê çilo bihêlin keçika paşe biştexile û em ji ku zanin çi pêr çêbûye û çima zimanê yê şikestiyê. Got kuro ma ne her ev heyat hewldan in, muhawelat in, em ê jî Em ê bipirsin, mê nas bikin ka çi heye çi tune ye û em ê jî bihawilîn. Belkî Xwedê Teala ser destê me bihêle ev keçikaya baş bibe. Ê got çawa? Got em ê xwe bigihînin cêriya wê. Ekîd cêriya yê nêzîkî wê ye û ew zanibê çi bi vê keçikê re çêdibe. Rabû xwe gihandin cêriya wê û jê pirsîn çi bi vê keçikê re çêbûye, çi heye çi tune. Rabû cêriyê got wellehî ev keçik piştî wefata cawê Ku ew gelkî bi ca xwe girêdayî bû. Wilo lê hat, him xew lê herimî û him jî zimanê şikest û ca wê jî her şev divabû çîrokê jêr bêje û li ser wê çîroka ca xwe dixewr diçû. Wekî din zêdî wilo ez nizanim bêjim. Rabû temû hevalê xwe vegeriyan û hevalî jêr got, got bi Xwedê hema tiştê di nav destê min de ez ê te fêrî çîrokê bikim û tê wilo bi dilnazikî vê çîrokê jêr bêje belkî ew roj bên bîra wê, belkî wilo bandora çîroka te li ser hebe gi bihêle ev keçik zimanê ve. Hevalî neket serî jî got de xem nake ez ê bi te re bêm. Rabû çîroka xwe jêr got û bû sibe Temo çû silav li paşe kir, paşe û hevalên wî li dora wî, wezîrê wî, hevalê wî û Temo rûnişt, paşe şand û keçikê keçik hat û Temo dest bi çîroka xwe kir. Gorabû Temo dest bi çîroka xwe kir û got, Got carekê hebû sê hevalên hev pevr rast bûn û dilsoz bûn, pevr çûn karekî îşekî xwe biqedînin, berê xwe dan bajarekî ji van bajara rokê di dua. Gorabû şevekê ji van şeva serê xwe danîn û em ê rawestin hinekî xwe rehet bikin sibe roja xwe karê xwe berdewam bikin. Lê berî wê li hev kiribûn got her çend saeta şevê rabin Her yek ji wan re bi nobedariyê li hevalê xwe bike. Got, Yek ji van hevala wênevan bû, timsal çêdikirin, nehet çêdikirin û yek ji wan terzî bû û yek ji wan jî torevan bû. Got rabû ê wênevan, ê nehet bû wextê nobedariya wî rabû dî dar li dora wan hebûn. Got darek ji van dara qurma wê dişibihê laşê însan. Got çima ez şeva xwe derbas nakim, ez wensa xwe bi vî vî qurma darê nayînim, ez ji xwe re nakim wek timsalekî însana. Got rabû kir wek timsalê keçikekî. Wexta yê qediya serê xwe danî û raza. Bû wexta nobedariya ê di dua, terzî. Gora bû ew jî wilo dî li vê qurma darê got bûyî hevalî kirî wek timsalekî xweşik, timsalekî laşê keçikekê. Gora bû jêr kirasek çêkir, kirasekî spî xweşik çêkir û lê kir. Wexta yê qediya wî jî serê xwe danî û raza. Got ê siya me got torevan bû, wî jî rabû hinekî Ji xwe re nivîsand û wilo bala xwe da wê qurma darê ku bû wek timsalekî û hevalê jî ew kiras lê kiriye. Got rabû got ya Rebbê min o tiştek li ba te zehmet tune ye bi qedrê celala xwe ki got tu rehekî bi vî timsalî dibîne tu wî bike însan. Got ji qudra Xwedê re ew timsaleya bû wek keçikekê xweşê ku îca di wê kêlîkê temo Ji keçika paşe pirsî got, Dibê wê ev keçik ji nesîbê kê ji van hersiya be? Ku keçikê di cî di got, Gerek ji nesîbê ê sisiya be, ê ku dua kiriye. Û wilo deng bi wê dîwana paşe ket û teva kêf kir, paşe û ê dora wî, temo û hevalî wî û rabû paşe li pêşiya teva got, Îro bû roja ez sozê xwe bi cî bînim û kurê min wê keça min ji nesîbê te be û piştî ez mirim jî dê bibe wêrsê malê min. Di vê kêliyê de Temo jî bi germî Spasiya ê paşe kir û spasiya keçikê kir, lê berê xwe da hevalê xwe û bi germî ew ber sînga xwe vekir û jêr got, Pêşiya van teva soz didim te ke ez jî bi te rast û dilsoz bim heta ez sax im. Û wilo em giyan dawiya çîroka xwe guhdarên hêja, heta çîrokek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.